Di vîdeolekê de me behsa tengav yan jî tengera Hurmizê bikin ku di vê dema dawiyê de gelek behs li ser têne kirin. Tengera Hurmiz yek ji tengerên herî riyên herî sereke ye ji bo veguhestina petrolê ji bo cîhanê û bi demara sereke ya petrola cîhanê tê naskirin. Tengera Hurmiz eger em behsa cihê wê bikin ji aliyekî ve kendava Erebî ji aliyekî din ve kendava Omanê li gel deryaya Erebî ji hevdu cuda dike weke ku di nexşeyê de jî diyar dibe. Hurmiz ji aliyê bakur ve eger em behs bikin Hurmiz ji Aliyê Bakur ve ji aliyê Îranê ve tê kontrolkirin, ji aliyê Bakurê li Îranê ve lê ji aliyekî din ve ji aliyê Selteneya Oman û Îmaratê ve tê kontrolkirin. Çûn û hatina keşteyan jî piranî bi riya vê avê ye ku takeriya deryayî ye. Hem ji bo gelek welatan, ji bo Iraqê, her wiha ji bo Kuweytê, ji bo Behrênê û ji bo Qeterê Tengera Hurmiz riya tekane ye ji bo van welatan. Eger em behsa Tengera Hurmiz bikin, paniya wê 50 kîlometre wekû hûn dibînin. Her wiha cihê herî teng tê de 34 kîlometre, kurahiya Tengera Hurmiz jî 60 metre. Keşteyên ku di nava ava tengeya Hurmiz de keşteyê xwe dibin petrolê vediguhêzin, tenê dikarin riya çûn û hatinê bo 10 kîlometran bikin. Hurmiz çend girevan jî çend cezîreyên biçûk li xwe digire weke ya weke Lark her wiha Qişim her wiha sê girevên din jî hene ku bi ser Îmaratê ve ne û cihê nakokiyê ne li gel Îranê ew jî Tumbil Kubra wekû diyar dibe her wiha Ebû Mûsa û Tumbil Suxra ku ew her sî girav cihê nakokiyê ne li gel Îranê. Li gorî yasayê navdewletî û rêkeftina navdewletiya ku hatiye kirin di sihê heyva çaran sala 1982 yan ve riya Tengera Hurmiz riya avî ya giştî ye û mafê çûn û hatinê yê hemû keşteyan bi riya Tengera Hurmiz heye lê bercê ku zirar û ziyanê negihîne ew welatên ku li derdora wê tengerê ne. Rojane di tenger Tengava Hurmiz de 20 heta 30 keşte çûn û hatinê bi Hurmiz dikin ku 40 ji sedî ji petrola cîhanê ew petrola ku bi riya avê ji bo cîhanê tê veguhestin 40 ji sedî ji wê petrolê bi riya tengera Hurmiz tê veguhestin ku ji ber vê yekê bi demara sereke ya veguhestina petrola cîhanê tê naskirin. Îran bi berdewamî gefa girtina vê tengerê dike. Her ku nakokiyê di navbera Îran û Amerîka çêdibe behsa tengera Hurmiz tê kirin. Di sala 2018 de Îran gefa girtina tengera Hurmiz xwar got eger Amerîka rê li ber firotina petrolê bigire wê ew ê jî tengera Hurmiz bike. Her dem jî Îmarat xwe ji van pirsgirêkan dûr dixe. Ji ber vê yekê jî Îmarat di vê dema dawiyê de kêlgehên xwe yên petrolê yên ji Ebû Zebî tên bi bendera Fuceyra ve ji aliyê rojhelat ve girêdan da ku xwe ji van nakokiyan û ji van pirsgirêkan dûr bixin. Ev nakokî û pirsgirêkên berdewam yên tengera Hurmizê hişt ku ev welat Ev welatên ku li derdora vê tengerê ne û li gel Amerîka hizir li çareseriyên din bikin. Yanî herî dawî jî fermandarê hêza deryayî ya Îranê dibêje girtina tengera Hurmiz ji vexwarina avê li cem Îranê esantir e. Riyên ku li ber Îranê ye ji bo girtina tengera Hurmiz sê rê ne. Riya yekem ew e ku mînan deynin li mînên deryayî li ser riya avî ya tengera Hurmiz. Her çiqas ku ev rê gelekî teng e, riya avî gelekî teng e, hilgirtina mînan jî ji aliyê mînhilgirên Amerîkayê jî ne karekî ewqasî zehmet û mustehîl e, karekî esan e. Ji ber vê yekemê bên ser Bijardeya duyem ku li pêşiya Îranê ye ew jî êrîşa li ser keşteyan bi balamên bi lez. Ev yek jî ji bo Amerîka ne gelekî zehmet e. Ew dikare bi riya balafiran, bi riya firokeyan rûbirûbûyî vê yekê bibin. Ya siyem bicihkirina rokêtan li beravê ew jî ji bo lêdana keşteyan. Di vî warî de şareza dibêjin ev pêngav ya herî çaverêkirî ye. Ya herî ku li ber çavan e ji ber ku pêwîstiya Amerîka bi heftiyekê heye da ku sekoya rokêtan bi dest bixin.